Bi navê Xwedê mezinê dilovan, cejna Remezana pîroz li tevaya gelê Kurd ser ta serî Kurdistanê pîroz bît. Herwesa bi vê helkeftê daxwaza tenahiyê û erzaniyê û xweşiyê bo hemî xelkê Kurdistanê û cîhanê dikeyn. Helbestek li bin nav û nîşanên cejna Remezanê. Gelê xelkê Kurdistanê tev bisilmanên cîhanê cejna xêrê û Remezanê pîroz bît xweşiya jiyanê. Cejna tev Kurda pîroz bît ya pir hevalînî û soz bît bi xweşî û armanc û doz bît jî ne asteng û aloz bît. Pîroz bît li nêzîk û dor rojhelatî heta bakor ji roj avayê heta başor xêr û xweşî bên cûr bi cûr. Ji Amedê heta Vêrê, Mehabad heta Hewlêrê, Qamişlo tev xelkê wêrê lê pîroz bît cejna xêrê. Di qebîl bin rojî û nivêş, biçin hemî gunhe û qirêş, bibîte cejna xêr verêş, tê biçin zordar û xwînmêj. Cejneka pir xweş û şad bît, ya pir bîrhatin û yad bît, jîn li Kurda ya azad bît, her kes bi hîvî û mirad bît. Bibît cejna erzaniyê, berfirheyê û tenahiyê, êk girtinê û birayniyê li bin sîbera aramiyê. Cejn bît bi xweşî û şahî, li Kurda bibîte ronahî, her belav bibît tenahî, nexweşî bibin dûmahî. Xwedayê pak û dilovan, cejna pîroza Remezan, bo Kurda bibiye piştevan, lê xwişkey welat û jiyan. Xwedê tu heriyê bihêzî, xwedan şiyan û berêzî, welatê me biparêzî, nexweşiya jê veguhêzî, welatê me biparêzî, nexweşiya jê veguhêzî, nexweşiya jê veguhêzî.